Bînerên hêja bînerên bernamê Fox nûke em li ber deriyê stûdyoyekê ne ku hunermendek mijîlî çêkirina CDya xwe ye. Em dê bi hev re we xwazîn ku qesta nav stûdyoyê kin ku em pitir bînerên xwe agadar bikin li ser çawaniya çêkirina vê CD û dîsa em hunermendî jî navê wî nabêjin û heta em çin stûdyoyê ve ku li gel karê wan û li gel mayka programê Fox ku Dê qesta jor vekîn û dîdareke gel vî hunermendî saz kîn. Ez bawer im jî bo cemarê hemiya ku biye mereqek ka berhemê vî hunermendî gihiştiye kî ve. Barî çawa yî? Bînerên hêja û xweştivî her çend me ji van yê day ku vî hunermendî em bên lê me demê xwe diyar nekirin em kîş wextî dê ên. Em ji dinûke qesta stûdyoyê kin ez bijim dengê tê tê kar dikin. Esselamu aleykum. Nobedar çawa yî? Hala Xwedê qeweta we. Ev eş mêje hînê li vêrê wan ne? Me me got ew em dên bes me negot saet çend û kengî du sê car jî Ebdulqahirî telefon kir hîn nehatin kî vene min got min jî li heta em bên. Erê hîn gelek bi xêr hatin ser çava bi faciyekî xweş bî hêvîdar in em bişên ev rike Ronkirinekê hinde tişta diyarî wa cumhurê xwe bikin evê hinde mayîne li hêviya me. Bi xêr hatin ser çavê min. Ser û çav sax bin. Kak Ebdulqehar ez carê bêm li ser vî berhemî maweyekê dirêj e. Gelek xelkê li hêviyê, gelek xelk pirsyar dikin kengî dê berhemê te belav kirin. Gîro bîna vî berhemî ev maweyekê dirêj bo çi vedigerin? Xwedê bi xwe ez keyfxweş bîm ku kaseta min gîro bî. Çimkî gelek tiştê baştir me tê de kirin. Gelek ez û nobeda rêniştin xwarê men de tiştê dî baş kir. Bes îro bîn re'ya min mesleheta me de bî ya min û ya cumhurî. Êk min neviya bête xwarê çikî zorbeyî cumhurê min talebe ne qutabî ne hemî genc in. Min viya îmtîhan wan xilas bin. Piştîngê min pisyar kir ez xelet nebim duyê heft îmtîhanat xilas dibin. Piştîngê bi heşt roja Remezana pîroz e. Min got înşaallah heke Xwedê hez kir me bihêl te sax bû cejnê dê cantir bit. Dê em jî bêjin bîner û cumhurê cemawerê hunermend Abdulqahar Zaxoy ku cejna Remezanê bi anahiya Xwedê ev berheme dê te belavkirin ji layê Vîn Production. Kak Nobedar her çendekê telefona Ka Nobedar yê çûy Tirkiye te çend mandîbûn çi guhorîn di vî berhemî de heye? Walla berhema hemî me çêkirî. Û bo Tirkiye bo tomarkirina hinde aleta ez çûbîm yanî tenê hinde keman hinde aletê dî me li wêrê çêkirin. Wekî dî li vêrê em ê ser şûl dikîn miksa wê û tomarkirina dengê wî û şûl yê xilas bî di mayîk hatî. Tenê maye CD bidime master ya ew jî gotin nû kene dem heta nêzîkî çapkirinê bit şinîka dê teslîm kirin. Belê em carê karê we gelekê bijin demê we nakujin. Hema berdewam bi ser karê xwe ka jêrê dê çi kîn em ji dê carê li gel bînera û guhdariya we kîn. Were bibemirîne vî agirê dilî da dil. Dinûke çî carek dengê xwe dibare kî? Hinde tişta em dê bêjin be taban manê em ji bîr kire bi xêretnawa bikim bi rastî ez bi xêretnawa dikim bi çavê te maçî dikim bo Foxyê ez serketinê bo programê Foxê dixwazim bi rastî tiştekî ciwan dikin hemî Dema ku dengûbasê di hunermend e û hunerî tîne pêş û xelk dibînitin bi rastî û ez sipasiya Vîn TV dikim. Ev CD'ye jî herî ya wan e. Ji destpêka damezrandina Vîn TV heta nû ke em pêk ve şûl dikin û ez hez dikim hindî ez hunermend bim em pêk ve kar bikin bi rastî. Belê kak Ebdulqahar dinûke em dê guhdariya te kin û bînera jî xwazîn bo guhdarîkirina ka kîj parçe stran e dê dengê xwe lê dubarekî ve. Dê piştî hingê Berdewamiyê dine dîdara xwe. İnşallah tamam. Xwedê qewetê. Xwedê ji te razî bit înşallah. Biheştî bî. Sax bî. Kek Ebdulqahar maweyekê dirêj e. Em bijin ji 2010 were cemawerê te çaverêyî berhemê te ye. Taybetî vî berhemî jî ev maweyekê dirêj e tu pê ve mijîl û cemawer hemî çaverê ye. Ev berheme carê li destpêkê mawê van çend sala ve sê sal e ku bêjin tu vî berhemî dirist dikî. Te ser çi binema ev berheme stran hilbijartîne? Ew xwe lazim e her sal mirov tiştek cêwaz bîn dixwar. Ya nabêjim muzîkê yan hemî stran cêwaz bin navberayê dî de. Min ev sala ez mam pê ve û gîr û bîm ev e yekem care mêjûwa min de wekû stranbêj ez sê sala çi nekim. Min viya va sê sala de de strana kom bikim. Ez stranbêjê evîndara tê me naskirin ez bi xwe serbilind dibînim çunkî zehmettirîn şêwazê stranê ya evîndarî ye. Ew gelek zehmet bû min ez xwe serbilind dibînim. Her çend stranek yê evîndarî ne evîndariyeka yani ya gelek gelek navraçûyî wekû dibêjin. Tenê min viya ez hindek babeta guhorim. Wekû babet êk kesek çite welatê xerîbiya bes gele heş Kurdistanê diket. Ew mecbûr dibitin yani zurufê tî welê dikin biçit direkdî bijîtin bo Kurdistanê digirî te ji derve stranê dibêjte. Ew babetek Belkî hatiye gotinê belê min viya ez bêjim çunkî nûke Kurdît me li Ewropa gelekî mirtahin bes gelekî ji wanê heyên dilê wan bû Kurdistanê sojit neşên bên Kurdistanê her êk û ka arîşa wî çi ye. Ya duwê zelamek zaxuyî hebî pîremêr bî navî Ebû Salah Xwedê efî kit def nermet Ebû Larkê em cara tirî niştin. Gelek jî digote min ax ez hevalê min hemî çûn û kes nema we tenê mayîm sax û cara xwe ziya mirinê dikir digot ez Ger min li xwe ez kesê nas nakim. Behsî xwe berê ber ava dikirin û rîniştinê dixwe. Min ew jî kiriye stranek. Ne eviniye bes ez stranek min bûyî gotiye. Tiştekî gelek ciwan e. Reya min di YouTubeka heyl gel stranbêjeka geleka mezin a Kurd. Û hinde tiştê dît heyn telefonê arîşêt evîndarê tinoke hemî telefon e. Yani wextê bersivayî ne ditin gelek ca arîşêt mezin çêdibin sera hindê. Min ê gulê bî gelek ji wan kesa vêt aşiq. Yê de xwe kuştîn sera hindê. Ez hes dikim ev babete bête çareserkirin yanî çi cara kes tevkîra hindê neke tu jiyanê biraviten ew tiştekî gelekî ne baş e. Min ser hindê çêkire bersiva min bide yara min. Tiştekî gelek ciwan e ser telefonê tête gotinê. Wê dijî tiştê gelek ciwan weke muzîk jî nûbedar ev sala gelek pê ve mandî bê rastî. Belê, em bên carê ser stranên te ku em bijin hemîş êş û azarên dila derdikevin. Evîndar a dîsa Xwedê cihê Ebû Selahê jî xweş kir ku babetek ew strana ez warê xwe de xerîb im. Ebû Sebah belê. Ebdulqehar te kîş nav an bijin pê xweş e dema gele cara li ciha lewî ya nojdarê evîndar a. Bilbilê evîndara em bijin derman dermanê aşiqa kîş kîş bû te xweş e? Ew xwe bi nave gelekî mezin in bes her çend ez şindê derketî ku bi mayê 25 sal e ez xizmeta evîndara dikim. Ew jî piştî mandîbûneka geleka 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 mezin ev e nêzîkî 25 salan e. Yan piştî serhildanê destpêka me wextê me CD çêkirîn em gelek mandî bîn çimkî me ev tişte nebîn stûdyo heta 2000 jî. Ez pê xweş im wextê dibêjine min nûjdarê evîndar e. Çimkî navekî mezin e ez hejê dikim ez hejê dikim heke ez bibime hind ku dengê min biçekî jî janê evîndara bîn te der ew bû min Fexr û şanazî ye bi rastî. Belê, em her dîsa derbarey vê CDya nî baxivîn ku Vîn Production pê re bûye. Çêkirina vê CDya, belavkirina wê. Ebdulqehar ku karê te li gel Vîn Production bijin çend xizmeta hunerî Ebdulqeharî dikit û çend xizmeta cemawerî wî jî dikit? Ne çimkî ez yek ji vê malê me. Ez bi rastî ji mêj heye ma destpêka damezrandina Vîn TV ez û Vîn TV pêk ve ne heta nûke. Belkî ez heke ne êkem stranbêj me di Vîn TV de derket bim belkî ez yê duwê bim. Çimkî destpêka wan em pêk ve bîn heta nûke. Bi rastî Vîn TV ne bes bû min. Heke tu hizir bikî Vîn TV nîne. Em dibêjin Vîn TV nîne. Seke valetiya Wekû hunerî û hunermendî devera Behdînê an Kurdistanê bi am giştî di geleka nebaş bit. Vîn TV nisbetî min ez ê behsî xwe kim. Heke Vîn TV belkî nêzîkî çar kasêt pênc kasêt hemî Vîn TV çêkirîn û heke Vîn TV bû min ev tişte nekiriba gelek zehmet bî. Ez e zehmeteke gelek mezin bînim heta min şiya ez van strana tomar kim. Bes her çende yanî spasî jî kêm ez bijim Vîn TV an Vîn Production. Ez bi rastî hes dikim. Ji nûke heta wekû dibêjin strana bihêlim ez digel Evîn TV kar bikim. Rêzê li min digirin, îhtiram li min digirin. Ez heşma kesa dikim evêt rêzê li karê min digirin bi rastî. Ez memnûnê wan im. Kak Abdulqahar em bêne carê her li dor berhemî dema hunermend berniyas dibit dema hunermend dibite stêr. Cemawer em bêjin berdewam tiştê nîş wî hunermendî dixwazit. Ku ev em bêjin berhem dimahîk berhem 2010 ê bî. Ka ji stranê dike ev bîn hatin dubare kirin. Mayê van sê sala çend Abdulqahar Zaxoyî hest bi hindê dikir ku cemawerî têhiniyê tiştê niye. Ew xwe û berhemê bîr hatin jî ez nahejmêrim berhem ew tenê stranê dike min bîn hatine dubare kirin. Ji ber cumhurê min ev ê întîfazê an sala 96 97 xwe didayîn heta nuke belkî gulwa tişta yê bîyê muzîkeka çekê hingê ser wextê ser wî demî tembîr bî wek tiştê tebîn wek teknolojiya ne baş bî min vîya îade kim ez nahejmêrim berhem. Bi rastî gelek û gelek û gelek telefon û name û tişt û wekû qutabiya wekû cumhurê min rojekê derket ba me direkê ez gelek yanî herişandim ka dê kengî berhemê dixwar tu bo çi stranan nabêjî rast e te stran hêlane ez vê çendê zivirînim spasiya bo nûbedarî û bi taybet bo te jî kekê ku van bi rastî min haj berhemî nebî ev sala min berhem netîna xwe spasî bo Vîn TV jî Vîn TV jî got em hez dikin şûlekê pêk ve bikin te ji mêje xwe nelivandî min ev tişte kir bes bi reya min tiştekî gelek baş e ez ev sala ji dengê xwe gelek razî me berî çend sala min cigare dikişand ev bû saleke min hêlay min gelek ca tiştê dibûrîn hindek Deng ne bi dilê min bî, hunermend belkî zanin jî. Gelek car şaşî ser me re dibûrî yan min ne çiya zêdetir bêjim bes ev sala bi dengê min bi rastî gelek bi dilê min e. Ez mirtah stranê dibêjim. Ez bi we stran û stranbêja jî dibêjim ev cigara dikişim Xwedê baş e mirov bihêlitin. Min jî ez wextekê min digot cigara dengê mirovî xweş dikin bes rastî ev e xewnek bî. Ev e saleke min cigara hêlan ez gelek mirtah im. Ez bînim ev berhemê min. Bi reya min dê tiştekî cêwaz bit û nik min baş e ez hez dikim Xwedê Teala tewfîqê bide te min baş be.